Dema xweş be bînerên hêja îro heştê Sibat 2022 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi bînerên hêja li ser erdê amadekariyên şer û li qada dîplomasiyê jî trafikeke zêde heye Rûsya û Ukrayna li sinorê welat çekên xwe yên giran diceribînin. Wezareta Parastinê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî ragihand ku ew ê li Polonya û Romanyayê tetbîqatên leşkerî pêk bînin hemwextê van rûdanan berpirsê parastinê yê Yekîtiya Ewropayê Borrell got, Ji dema şerê sar û heta niha metirsiyeke wiha li sinorê Ewropayê pêk nehatiye. Tevgera Rûsya li sînorê Okraynayê ranaweste û Ewropa li ser vê yekê bi fikar e. Rûsya çekên xwe yên giran yên li sînorê welat bi cih kiriye yek bi yek diceribîne. Di egeriya şerekî li sînorê ku tê xuyakirin de tê pêşdîtin ku dronên bi çek roleke sereke wê bilîze. Ji ber vê yekê dronên biçûk jî cihê xwe di nava çekên ku artêşa Rûsyayê wan diceribîne de digire. Artêşa Kîevê jî xwe ji rewşeke şer re amade dike. Li sînorê welat sewqiyeteke zêde ya hêzên Ukraynayê jî xuya dike. Li gelek qadên perwerdeyê yên şer çekên giran tên ceribandin. Yekîneyên tank, topên dij tank û hêzên endezyarî tevlî perwerdeyê dibin. Wezîra Karên Derve ya Almanyayê Annalena Baerbock jî li Kîevê bi hempîşeyê xwe Dmytro Kuleba re civiya. Piştî civînê wezîr derketin pêşiya çapemeniyê. Скоординувати позиції на найвищому рівні між президентом Володимиром Зеленським та канцлером Шольцем. Kuleba di axaftina xwe de Serokwezîrê berê yê Almanyayê Gerhard Schröder sûcdar kir û wiha got, Eger min li ser berdevkê hikûmeta Rûsyayê şirûve bikira, dê şirûveya min a li ser Schröder jî wisa bûya. Schröder şûrê xwe li Ukraynayê dihejîne. That another invasion of Ukraine would be disastrous. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Amerîkayê, Pentagon, John Kirby di civîna çapemeniyê ya doh de li ser krîza Ukraynayê nirxandin kir. Kirby da zanîn ji bo ku hêzên Amerîkî xwedî lojistîka pêwîst bin, di demeke nêz de li Romanya û Polonya wê tetbîqatan li dar bixin. Le Big Bang de l'innovation de défense au ministère des Armées. Wezîra Parastinê ya Fransayê Florence Parly diyar kir ku ew naxwazin alîkariya çekan bo Ukraynayê aloziya li herêmê zêdetir bike, lê ew mafê vî welatî di parastina xwe de nas dikin. Parly di civîna Komîteya Parastinê ya Parlamentoya Ewropayê de axivî û got, Weke her welatekî em jî naxwazin îxracata me aloziyê zêde bike. Armanca me ya sereke kêmkirina dexta aloziyê ye. Li aliyekî din civîna wezîrên enerjiyê ya Amerîka û Yekîtiya Ewropayê li Washingtonê pêk hat. Piştî civîna dualî, nûnerê bilind ê têkiliyên derve û polîtîkayên ewlehiyê yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell bi Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê Antony Blinken re civînek hevpar a çapemeniyê li dar xist. Because Russia doesn't hesitate to use the significant energy supplies to Europe. Borrell diyar kir ku piştî şerê sar û heta niha Ewropa di serdema herî xeternak re derbas dibe. Against supply shocks, including those that could result from further Russian aggression against Ukraine. Blinken da xuyakirin ku Rûsya li ser sînorê Ukraynayê baregeheke leşkerî ava kiriye, ji bo Ewropa bersiv nede, gefa enerjiyê lê dixwe. Belê beriya êrişeke li dijî Ukrayna pêk were, Serokkomarê Fransayê li Moskowayê bo di navbera Macron û Putin de civîneke berfireh pêk hat. Putin ji bo Macron peyama li ser Krimê da û got, Ger Ukrayna bikeve NATOyê wê di navbera Rûsya û NATOyê de şer derbikeve. Macron jî got, Çareseriya pirsgirêka Ukraynayê tenê dikare siyasî be û bingeha vê çareseriyê jî peymanên Mînsekê ye. Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin û Serokkomarê Ferensa Emmanuel Macron li Koşka Kremlînê civiyan. Piştî civîna ku duh bêtirî pênc saetan dewam kir, her du serok di civîna çapemeniya hevpar de axivîn. Уважаемый господин Президент, дамы и господа. Vladimir Putin diyar kir ku hevdîtin bi wate û sûdewar bû û got, Ew û Macron li ser mijara garantiyên ewlehiyê yên ku Rûsya pêşkeşî Emerîka û NATOyê dike, nêrînên xwe gihandin hev. Putin bal kişand ser wê yekê ku NATO binesaziya xwe ya leşkerî nêzî sînorên Rûsya dike û got, NATO û welatên endamên wê hewl didin dersê bidin. Serokdewletê Rûsyayê anî ziman ku Rûsya ne ber bi NATOyê ve diçe, lê NATO ber bi Rûsyayê ve tê û ev tişt anî ziman. Ji ber vê yekê ne meqûl e ku mirov bibêje ku welatê wî bi awayekî êrîşker tevdigere. Eger Ukraynayê beşdarî NATOyê bibe, wê di navbera Rûsya û NATOyê de şer derkeve. Vladimir Putin bal kişand ku rêveberiya Kîev ya niha di vê baweriyê de ye ku ji bo betalkirina peymanên Mînskê riyeke dişopîne û destnîşan kir ku ji bilî van peymanan tu alternatîfeke din tune. Putin diyar kir ku ji bo gavên li ser Ukraynayê bên avêtin gelek fikrên Macron erênî ne. Qui permettront seules la sécurité et la stabilité dans la région. Serokkomarê Ferensayê Emmanuel Macron diyar kir ku divê Rûsya û Ewropa li ser garantiya ewlehiyê bi hev re bixebitin û got, Ji bo avakirina îstiqrarê li ser garantî û ewlehiyê nîzameke li Ewropayê divê em bi hev re vîna xwe nîşan bidin. Divê ev yek li ser bingehê ku me bi hev re weke dewletên serwer ava kiriye pêk were. Emmanuel Macron bal kişand ku peymanên Mînskê wê di çareserkirina krîza Ukraynayê de bibe sedema pêşketinê û got, Ew ê ji Serokê Ukraynayê Vladimir Zelenskê re bibêjin, çareseriya pirsgirêka Ukraynayê tenê dikare siyasî be û bingeha vê çareseriyê jî peymanên Mînskê ye. Macron anî ziman ku ji gotinên Serokkomarê Belarûsê Alexander Lukashenko ku gotibû ew dikare çekên nuklerî li welêt bi cih bike û li ser guhertina destûra bingehîn a vî welatî aciz bûye, lê Putin di vê mijarê de ew aram kir. Belê her piştî civîna ku bi Putin re Serokkomarê Fransayê îro li Ukraynayê bû û bi hempişeyê xwe Vladimir Zelenskiy re jî civiya bû, lê hemû wextê van civînan li Koşka Spî ya Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê jî civîneke berfireh navbera Rêveberiya Amerîka û Almanyayê de hate lidarxistin. Biden careke din Rûsya hişyar kir û got, ger Rûsya dest bi êrişa dagirkirina Ukraynayê bike, NATO jî wê amade be. Serokwezîrê Almanya Scholz jî got, di rewşa êrişê de cezayên ku heta niha Rûsya nedîtî wê werin sepandin. Li Washingtonê jî bi mijara krîza Ukrayna-Rûsya civîna lîderan hebû. Serokê Amerîka Joe Biden û Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz piştî hevdîtina li Koşka Spî civîneke çapemeniyê ya hevpar li dar xistin. Rojeva sereke ya civînê zêdebûna aloziya di navbera Rûsya û Ukraynayê de bû. Di daxuyaniya hevpar de hat ragihandin ku hevpeymanan bi yekîtiyê tev digerin û teqezî li ser wê yekê kirin ku Almanya û Amerîkayê ji bo çareserkirina krîzê hevkariyê dikin. Joe Biden ku dest bi civîna çapemeniyê kir got, Me îro bi Almanyayê re li ser hevkariyê nêz gotûbêj kir. Almanya yek ji hevkarên me yên herî pêbawer e. Em ê bi hev re tev bigerin, bibin yek û em ê hemû gavan bi hev re bavêjin. Biden diyar kir ku ger Rûsya êrîşê Ukraynayê bike, NATO amade ye ku gav bavêje û ev tişt anî ziman. Me bi awayekî eşkere diyar kir ku em amade ne ku bi dil û can danûstandinên bi Rûsyayê re bidomînin. Lê ger Rûsya biryara dagirkerina Ukraynayê bide, NATO jî amade ye. Biden soza rawestandina gaza xwezayî ya Nord Stream di du ku ji Rûsya bo Ewropayê tê da û wiha domand, Eger Rûsya êrîş bike wê demê êdî Nord Stream di du namîne. Em ê dawî li vê yekê bînin. Em soz didin we, em ê bikin. Serokwezîrê Almanyayê Scholz jî got, Em di rewşeke pir dijwar de ne. Li ser Ukraynayê metirsiyeke leşkerî heye û em nikarin li hember vê yekê bêdeng bimînin. Em hejmareke zêde leşkeran li ser sînorê Ukraynayê dibînin. Ev yek ji bo ewlekariya Ewropayê metirsiyeke cidî ye. Ji ber vê yekê girîng e ku em bi hev re tev bigerin û li ber xwe bidin. Scholz diyar kir ku ew bi Biden re di derbarê cezayan de li hev kirine û ev tişt anî ziman, Em bi Serokdewlet Putin re gelekî zelal bûn. Em ê cezayên herî giran ên aboriyê yên ku heta niha nehatine sepandin pêk bînin. Bila em derbasî Iraqê bibin, li Iraqê aloziya serokkomariyê partiyên siyasî careke din anîne pêşiya hev. Parlamentoya Iraqê ragihand ku proseya serlêdana ji bo namzetiya serokkomariyê ya ku sibe bi dawî dibe ji nû ve dest pê kiriye. Li gorî daxuyaniya Serokatiya Parlamentoya Iraqê, Serokê Parlamentoyê Mehmûd Helbûsî û her du cîgirên wî derbarê Bi dawîbûna dema namzetiya serokkomariya ku sibe bi dawî dibe de civînek li dar xistin. Bi biryara ku di civînê de hate girtin, ji nehê sibatê ve ji bo sê rojan dîsa pêvajoya namzetiya serokkomariyê hatiye destpêkirin. Li gel ku hin parêzerên li Iraqê diyar kirin ku ji nû ve destpêkirina pêvajoya namzetiyê li dijî distûra bingehîn e, vê biryarê li welat rê li ber nîqaşeke nû vekiriye. Di namzetiya Serokkomariya Iraqê de pdk û YNK jî hatine pêşberî hev. Ji ber namzetê PDK'ê Hoşyar Zêbarî navê wê di gelek bûyerên nelirêtiya welat de heye, Dadgeha Federal a Iraqê namzetiya wî betal kiribû. Li ser vê yekê doh Parlamentoya Iraqê nekarîbû ji bo hilbijartina Serokkomariyê bicive. Li gorî zagona Iraqê erkê serokkomariyê her çiqasî sembolîk e jî ji bo Kurdan tê dayîn. Ji bo hilbijartina serokkomariyê jî pêwist e ji sêyan duyê parlamentoyê di civînê de amade bin. Birê tevgera DAIŞ Xorasan li nava Efxanistanê metirsiya heyî hîna zêdetir kiriye. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê ragihand ku wan ji bo agahdarkirina cihê serokê DAIŞ Xorasanê Sanullah Xafarê 10 milyon dolar xelat diyar kiriye. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ragihandin ku ji bo dîtina Xafarê û berpirsyarên êrişa Tebaxa 2021 an wê heta deh milyon dolar cuda cuda bêne xelatkirin. Sanullah Xafarî weke serokê koma bi çeteyên DAIŞ'ê tê naskirin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê diyar kirin ku Xafarî hemû operasyonên girêdayî DAIŞ Xorasanê yên li Efxanistanê erê kiriye û ji bo operasyonan çavkaniyên aborî jî peyda kiriye. Wezareta Derve ya Amerîkayê di meha Mijdarê de Xafarî weke terorîstê cîhanî ragihandibû û gotibû, DAIŞ Xorasan dikare di nava şeş heta 12 mehan de li derveyî welat êrîşan pêk bîne. Leşkerên Amerîkî roja Îniyê ragihandibûn ku di êrîşa li ser Firokexaneya Hamîd Karzayî ya li Kabulê ku 26ê Tebaxa 2021 an de ku DAIŞ'ê pêk aniyê 13 leşkerên Amerîkî û herî kêm 170 Afxanî hatibûn kuştin. DAIŞ Xorasan cara yekemîn 2014 an Navê xwe ji herêma Xorasanê girtibû. Berê hem li dijî hêzên Amerîkî û hem jî li dijî çekdarên Talîbanê êrîş pêk dianî. Birê li Bakur Rojavayê Yemenê li nêzî sînorê bi Erebistana Siûdî re sê roj in di navbera Hûsiyan û hêzên artêşa Yemenê de şereke dijwar diqewime, tê gotin ku bêtirî 30 leşker hatine kuştin. Bêtirî heft salan e li Yemenê şer ranewestiyaye. Hat ragihandin ku piştî şerê sê rojan hêzên hikûmetê yên piştgiriyê ji Erebistana Saûdî werdigirin herêma Heradê ya wîlayeta Hejahê dorpêç kirin. Li gorî nûçeya ajansa AFP'ê ku agahiyên xwe dispêre çavkaniyên leşkerî, ji pêncê Sibatê ve di şer de çar jê efser bi giştî 32 leşker hatine kuştin. Hat ragihandin ku di şer de derdora sed leşker jî birîndar bûne. Heman çavkaniyan ragihandin ku di şer û êrişên hewayî yên Koalîsyona Ereb de 56 çekdarên Hûsiyan hatine kuştin. Hûsî li ser wendahiyên xwe kêm caran daxuyaniyê didin. Şerê li Yemenê hefteyên dawî giran bû. Koalîsyona Ereb û hêzên ku piştgiriya wan dikin ji bo ji nû ve bidestxistina xaka ku di şerê heft salan de ji dest dane dest bi operasyonekê kiribûn. Hûsiyên ku piştgiriyê ji Îranê werdigirin jî li hemberî Erebistana Siûdî û Îmaratê êrîşên xwe zêde kirin. Îmarat ji meha Çileyê ve bûye eniyeke nû ya vî şerî. Hevdê Çileyê bi fûze û droneyan êrîşî Abû Dabî hat kirin û di encamê de sê kesan jiyana xwe ji dest dan. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê jî destroyera plastîk Cîhan şand herêmê ku xwedî kapasîteya fûzeyên plastîk e. Dewletên Yekbûyî yên Amerîka her wiha ragihand ku wê balafirên şer ên F 22 bişînin Îmaratê. Piştî ku paytext Sanaa 2014 ket destê Hûsiyan ji wê demê ve şerekî giran diqewime. Li aliyekî hêzên hikûmetê heye ku piştgiriyê ji Erebistana Siûdî werdigire, li aliyê din jî Hûsî hene ku piştgiriyê ji Îranê digire. Li gorî Neteweyên Yekbûyî 227 hezar kes ji ber nebûna avê, birçîbûn û nexweşiyê bi giştî 377 hezar kes di şerê Yemenê de mirine. Rewşa heyî ya li Yemenê weke krîza herî giran a mirovî ya li cîhanê tê pênasekirin. Fona Zarokan a Neteweyên Yekbûyî cotmeha 2022yan daxuyaniyek da û diyar kir ku li Yemenê ji destpêka şerê navxweyî û vir ve bêtirî 10,000 zarok hatin kuştin yan jî birîndar bûne. Li Yemenê ji her pênc zarokan yek pêwîstiya xwe bi alîkariya mirovî heye. Ev jî tê wateya 11 milyon zarokî. Bilê hêrs û çavnebariya zêde sîstema ekolojî ya cîhanî jî xira dike. Berhemên plastîk yên ji bo okyanûsê têne avêtin bandoreke zêde ya neyênî li ser jiyana lawirên di nava okyanûsan de dike. Weqfa Parastina Xwezayê ya Cîhanê jî got, her sal bi qasî 19 heta 23 milyon ton bermahiyên plastîkî têne avêtina nava okyanûsê. Weqfê ji bo vê yekê jî banga bihêzkirina têkoşîna li dijî kêmkirina bermahiyên plastîkî kir. Çavnebarî û hilberîna zêde ya madeyên plastîkê sîstema xwezayê nav hev dixe. Weqfa Parastina Xwezayê ya Cîhanê ji bo têkoşîna li dijî bermahiyên plastîk zêde bike, banga lidarxistina peymana navnetewî ya lezgîn li ser bermahiyên plastîk kir. Di rapora weqfê de ku hişyarî da ku bermahiyên plastîk ên biçûk heta deverên herî dûr. Plastîk ji Okyanusa Arktik heta masiyên Xendeka Mariana beşa herî kûr a okyanosan li her derê tê dîtin. Di rapora ku behsa zehmetiyên heta niha di vê mijarê de ji ber nebûna peymaneke girêdayî ya navnetewî derketiye, hat bibîrxistin. Hat xwestin di civîna hawîrdorê de cara yekem ji bo amadekirina peymana çopê ya cîhanî dê gavek bê avêtin. Civîna qala mijarê wê di nava mehê de li paytexta Kenya Neyrobi were lidarxistin. Rapora weqfê zêdetirî 2000 gotarên zanistî li ser kontrolkirina bermahiyên plastîk ên deryayî û zirara ku qirêjiya wê digihîne pergala ekolojîk a deryayî û cihêrengiya biyolojîk a li okyanûsan vedihewîne. Li gorî raporê her sal di navbera 19 û 23 milyon ton bermahiyên plastîk diavêjin avên cîhanê. Di raporê de hat diyarkirin ku 60% qirêjiya deryayan ji plastîkên yek car tê bikaranîn pêk tê. Di lêkolîna ku di sala 2021 an de li ser 555 cureyên masiyan hat kirin de di 386 ji wan de bermahiyên plastîk hatin dîtin. Komîserê Jîngeh, Okyanos û Masîgeriyê yê Yekîtiya Ewropayê Virginius Sinkevičius hefteya borî di daxuyaniya xwe de diyar kiribû ku qirêjiya plastîk a li okyanosan veguheriye krîzeke cîhanî. Virginius Sinkevičius ji bo parastina cihêrengiya biyolojîk a li okyanosan banga peymaneke cîhanî kir. Sinkevičius bi bîr xist ku sala borî 27 welatên Yekîtiya Ewropayê bikaranîna bermahiyên plastîk ya di gelek beşan de qedexe kiribû û bal kişand ser girîngiya belavkirina vê qedexeyê li cîhanê. Belê bînerên hêja nûçeyên me li vir bi dawî bûn heta sibê di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.